Belê temaşevanên hêja niha jî ez ê berê xwe bidim bajarê Zaxo li gel mêvanê xwe birêz Hoşeng Semgemor endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Dembaş. Birêz Hoşeng spas ji bo karê we. Ji me re behsa wê hilmetê bike malbatên ku sûdê ji wê alîkariya Hikûmeta Herêma Kurdistanê dê bibînin çend in? Dembaş, silav û rêz ji te û temaşevanê te re. Bi rastî hefteya borî egerê lehiyên Tanê û goşkirina ava Xabûyê li bajarê Zaxo gelek malên xelkê Zaxo jî zerar bîn û di nêv wan mala de jî 11 mal xelkên me yên Rojavayên Kurdistanê bîn. Malakê Rêxistina Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye me lijne çêkir, me ew mal ebrarê wa dan xuyakirin, ew lijne hatî teşkîlkirin ve ji aliyên cenabê mihafiz û rêxistina Leqê û Qeymeqamiya Zaxo me ewna teslîmî wa kir. Ewna rakirin li cem cenabê mihafiz mihefaza Dihokê. Belê. Duhî ew alîkarî hat dayîn ji bo penaberên me yên Rojava yên xwestan wa bîn şape û lehiyên barana heftiya borî de. Her malekî gor xisara ku tê de hatî kirin hat tevkîrkirin û bi rastî ferq û cudabî di neqeba xelkê Rojava û xelkê Başûr yên devera Zaxo de nehat dîtin di vê egerê de. Belê. Birêz Hoşeng, hûn çawa bi hawara malbatên penaber, malbatên hejar yan jî dahatên wan kêm, dexlên wan mehdûd in yanî wek erebî dibêjin, hûn çawa bi hawara wan ve diçin di vê serdemê de, di vê dema ku koronayê û qedexekirina hatûçûnê de li bi taybet li bajarê Zaxo û derdora wê? Me agahî da tevayan hevalên xwe yên berpirs li devera Zaxo, Sêmêlê û doroberên Zaxo de ey malbat ku hewce bîne gelek lazim çêdibe ew em û ew li cem nebin em ê alîkariyê pê re bikin welew ka em çi rengî bê em ê alîkariyê pê re bikin. Em wek kerêxistin jî em ê Bi dil hevdu alîkarî û gelek cara me alîkarî bi wan hevalên kiriye jî û navê din em ê banga xwe bigihînin berpirsên xwe yên Partî Demokratî Kurdistanê yan Encumena Niştimanî Kurdî li Sûriye yan deqa biraya Partî Demokratî Kurdistana Iraqê li vê dê amade bîna xwe çend cara ji me re da xuyakirin. Em li ser wê rengî alîkariyê bi xelkê xwe re dikin. Em wek rêxistin û berpirsên rêxistinê jî bi rojane têkiliyê me li ser înternêt bi hev re hene û em pirsa hev dikin û pirsa xelkê xwe dikin û xelkê me û rewşa we heta niha ev dor 16 17 roj e em di malê xwe de xelkê me heta niha rewşa baş e ti agahiyên xirab negihane me di nahiya xelkê Yanî xelk penaberên me li wê derê pabend in birêz Hoşeng? Belê. Penaberên me li Zaxo, li derdora Zaxo heta çi astê bi biryarên Hikûmeta Herêma Kurdistanê pabend in, multezim in? Berê gor biryar hatîne xwedîkirin, biryara hikûmetê Kurdistan hatiye standin, ew biryara eynî wek çawa li ser xelkên Başûr tê xwedîkirin û me agahiya tevaya hevalên xwe kir û tevaya miletên xwe Rojava kir ku îltîzamê bi biryarê bikin, ji ber selamet û ji ber selametiya Cîranên we û ji ber selameta xelkê Zaxo tevayî. Belê. Gelek spas Hoşeng Semgemor endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku ji bajarê Zaxo tu mêvanê min bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna we û helmetên ku hûn pê radibin ji bo penaberên Rojavayê Kurdistanê.